د چارê vê meha yazdan da li bajarê Kobanê ji ber teqîna cerekî gazê sê endamên yek malbatê bi giranî birîndar dibin dişewtin. Ji bo dermankirina wan welatiyan ew her sê kes derbasî Başûrê Kurdistanê dibin. Têne vê derê li Kurdistanê têne dermankirin. Destpêkê li nexweşxaneyeke Duhokê dimînin ji ber giraniya birîna wan, giranbûna şewata wan ji bo hewlêrê tên şandin. Cîhan Mihemed Saîd 29 salî bû. Kurê wê biçûk navê wî Celal bû, 3 salî bû. Gelek hewldan hatin kirin ji bo ku wan yani jiyana wan rizgar bikin. Destê doktoran saxbelê mixabin nikaribûn ji ber ku şewata dilaşê wan da gelekî giran bû. Dayîk û kurê xwe yê 3 salî canê xwe ji dest didin. Bavê kurik yani hevjînê Cîhanê Saîd Mihemed Xelîl niha li nexweşxaneyeke hewlêrê tê dermankirin. Hevkara me Helepçe Seዕdûn li nexweşxaneyê bû ji nêzik ve dît rewşa wan çawa ye. Lê çarê vê mehê li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê di encama teqîna bitleke gazê de kesek bi navê Saîd Mihemed Xelîl ku bixwe xelkê bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ye li gel hevjîna wî û zarokeka wî şewatîn hatin veguhestin ji bo Herêma Kurdistanê. Li Herêma Kurdistanê jî destpêkê li Duhokê bîn paşî hatin veguhestin ji bo hewlêrê rewşa wan em bêjin ya Saîd niha li nexweşxana emerjensiya hewlêrê lê hevjîna wî li gel kurê wî canê xwe ji dest dan. Zanyariyên bêhtir li ser em bêjin vê rûdanê niha pismamê Saîd xwe digelme de ye kak Xelîl eger tu ji me re behsa wê rûdanê bikê çawanê çêbî? Wala ew rûdana tedê cerekî gazê bû cer bi wan de teqiya bû li malê kurê wan û diya wan û zelam tev di malê da bûn. Her secdendir de şewitîn ew xanî wan jî şewitî xanî ji xwe kirî bû ne ê wan bû şewitîn me ayîna vê derê Kobanî birine xeste li wê derê ilacê wan nebû birine Reqê li Reqê jî nebû me anî hat derbasa Kurdistanê kir teban li vê derê diriya hîva sor derbas kirina ayîna Kurdistanê me birî çû Duhokê kirine xesta hikûmî em di wê derê de jî çar û man kurik ciyana xwe ji dest da me dî çare nemaye me got em her li vê derê bimînin em tirsiyan me got beqlê hîn zêde yani ew ê dî jî dest me de here tiştek bibin me rabû anî kire xestak li vê derê peran em di wir de jî 17 saetan tê de man jina wî ew jî ciyana xwe ji dest da ji ber ku şewatê wê hinkî zêde bû. Rêjeya şewatê cismê wan de çend bî? Wala heftê bû. Ya jinê? Erê sedî heftê bû kurik sedî sî bû sû pênc bê tişekî wa bû ew jî 45 bû zelam erê me nikambû têda ew bikire ji ber ku diya kurik ew jî li wê derê misteşfa xusûsî da jiyana xwe ji dest da hinkî fatûr jî ser me zêde bûn. Yani çawanê bêjin jin behsa fatûrê? Wala ew fatûra tedî ew 17 saetê ku ew têda mabû em çûn fatûrê ji bo ku em derxin me got em hesabê xwe bikin ji bo tema yekê me hîn têda maye me got hesabê ew çend bû derxist ji me re got hesabê wê 2 milyon û 600 hezar bû 800 hezar bû. Ji bo 17 saetan yani tiştekî pir giran bû li ser me me nikambû têda dewam bikira ji ber ku ew zelam jî ji mecbûrî me 4 rojan têda hîşt ew 4 rojana jî yani hinkî barekî giran bû li ser me bes wala 85 bû nesit tiştekî em nat xesta hikûmê dane em dixwazin minezemak tiştek kesek ku kanibê alîkarî me bike ew yan hal vê derê dê û lawikê xwe çû dizarê xwe li Sûriyê mane. Bizîşk çi dibêjin li ser rewşa tenduristiya pismamê we yanî dibêjin çi jêr pêwîst e? Wala dibêjin yani ku çi qas doktorine baş werne ser û çi qasa ku em kanibane em dê medenî de bimane wê baştir bibe ji ber ku taqetê me tune bû em mecbûr bûn hatine yê hikûmî. Başa. Temenê hevjîna pismamê we li gel kurê wê çend bî ku canê xwe ji dest dan? Emrê wan kurik 4 sal bû û jenik jî 26 sal bû. Erê zelam jî 30 sal bû.
باشا حتى انها ام بيجن فش قصوين فيدك تش بيجن منظمه تشتك بوا هاتيك وام بيجن اريكاريا نا والله كسك نهاتي أري بخدا كسك نهاتي مجي طاقتي مثلا ومن كم دوا مدني دبيش تجبركو جست نبونه مبلغي خوش زيادة بو مجبور بون مجي درخص أني حكومي باشا قالك سباس سلامتك إن شاء الله وخذ صبر بدوا بله كواتا أبا روشا في مالباته وكو بحث دكان جي نخش خانات تايبت هانينا يا حكومي دخواز دكان كو كسك آليكاريا وان بكجبركو أبا جهسنا وان جيجبو بسمامي وان بوفي نخش خانة أوج بكو باري وان قالكي جران ببي دخواز كان كو آليك خوا بك خدان جوان رهروها بكاربن هردو زاروكن ويجي بيرن فداكش بوكو ام بجن اگاداری روشوان بن انكم بجن آگاه روشوان بن و چاپ دیری وان